Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja şeva we bi xêr. Bernama Rojeva Civakê dest pê kir vê heftê jî. Bi rastî rojeva temamê dinyayê yek e. Niha bi cuseyê xwe ji xwe nayê dîtin. Di laboratuara de bi tenê zanyar dikarin bibînin. Li gor hinek zanyaran, bîlîm adamiyan, nîvrehekî ye, vîrus jê re dibêjin. Temamê dinyayê xistiye bin îstîla xwe, bi temamê maldarî û dewlemendiya xwe dewlet bi temamê perên xwe, bi temamê sîlehên xwe, çekên xwe li hember vê nîvriha ku jê re dibêjin vîrus aciz maye. Temaşevanên hêja Korona vîrus vî navî di van mehê dawiyê de, hefteyê dawiyê de êdî li ser zimanê me bûye wek pelesengekî. Covid 19 dibêjin yan jî Korona vîrus. Nexweşiyek ji Çînê dest pê kir di meha di sala çûyî meha dawiyê de a rastî û serê sê çar mehî ye temamê dinyayê xistiye bin îstîlayê. Însan li hember vê vîrusê aciz maye ti teknîk û û zanîn û û bîlîm ku em jê re dibêjin çareyek ji vê nexweşînê re hê nedîtiye. Temamê dewletan hema hema em bêjin temamê dewleta li welatên xwe derketina derva qedexe kiriye, yasax kiriye. Însan ji hevdu dûr ketine, ketine malên xwe. Lewra tiştek wiha ye ku bi temasa însana heta însanekî ku vê vîrusê pê re hebe û temasî derekî kiribe û yekî din were temasî wê derî bike bi wî şeklî jî ji însana derbasî însanên din dibe. Elhasil ecziyeta însan Hate dîtin careke din li hember vîruseke ku bi çava nayê dîtin. Em jî vê heftê vê meselê me xiste rojeva xwe. Bi rastî di ser ekranên we de ji xwe tê dîtin ji bo Tirkiyê, ji bo welatê me reqamên dawiyê jî hatin ser vê nexweşînê ji do de. Di seriya heft hezarî de 7641 test hatin kirin ê ku bi şubha vê nexweşînê serî li nexweşxana xistine ji vana 1704 kes bi vê nexweşînê hatine tespîtkirin û ji do da 16 kes jî heyata xwe hunda kirin ji serê dehê adarê vê de 18 roja da 108 kes Heyata xwe hinda kirin li Tirkiyê Xweda rehma xwe li wan bike înşallah. Temaşevanên hêja vê heftê mêvanên me alimên endamên Îttihadul Ulema li studyoya me Mela Ebdulqudus Yalçin û bi xêr hatin seyda em ser çaver hatin. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêrê bide we. Û ji Batmanê jî Mela Muhammed Elî Altun ew ê gavek din ew ê jî bi me re be. Musîbeteke li ser însaniyetê, em dixwazin ji vê hêlê de lê binihêrin. A rastî ev musîbet, ev nexweşîn, ev vîrus li gor teknîkî û bîlimê nayê pêş xistin û nehatiye hê însaniyetê jê re çarekî nedîtiye. Em vê jî dizanin di dîroka însaniyetê de gelek musîbet hatine serê însana. Ji aliyê dînî ve, ji aliyê baweriya me ve em ê li vê meseleyê binihêrin. Li hember vê musîbetê yan jî vê musîbet bi çi sebeb dibe ku Xweda vê musîbetê şandibe ji însanan re. Lewre îro însan gelek ji rêya heqê dûr ketine, gelek em bêjin xerabî û nexweşî di nav însana de hene û di van rojê zor û zehmet de lazim e em çi bikin? Em ê van mesela ji seydayên xwe înşallah bipirsin. Seydayên min me got eziyeta însan hate dîtin herhalde gotinek di cî de bû. Belê. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Belê Xweda Azze ve Celle di ayeta kerîme de ferman dike, Estaizu billah, Ve lenebluwennekum bi şey'in minel xewfi vel cu'i. Ve naqsin minel emwali vel enfusi ve semerati ve beşşiris sabirîn. Xweda Azze ve Celle di vir de dibê muheqeq em ê we îmtîhan bikin. Yanî Rebbekî vê kaînatê heye elbet. Xwedakî heye ê ku vê kaînatê xuliqandiye û hemî tiştê ku di vê kaînatê de hene ji zerreya hetanî kureya tev mexlûqê Xweda Azze we Celle ne û tev di bin emrê wî û di bin qudreta wî de ne. Însan jî mexlûqekî Xweda Azze we Celle ye, belkî erê Xweda Azze we Celle wî gerandiye eşrefê mexlûqa, lê belê ji gelek hawa ve însan aciz e. Yanî quweta wî sînorê wê pir teng e. Yanî ji alî ji gelek mexlûqa zeîftir e. Ji gelek mexlûqa zeîftir e. Mesela meşhûr e ku yê ê ku dawa Rebbîtiyê kirine bi kelmêşekê mirine. Yanî evan tişta di tarîxê de sabit in. Ji ber wî qasî Xuda Azze we Celle eger ku quwet û qudretê bide bi qasî ku dide eqwas quweta însan heye. Ema jê pê ve dihî însan dikeve zafiyetê, dikeve ecziyetê yanî. Her însan tiştekî wiha ye ku wexta ku mesela Xuda Azze we Celle mîsal tîne dibê yanî ji van Reb ji xeyrî Xuda Azze we Celle dibê hinek Reb ji xwe re neqandine. Dibê nikarin men'a mêşê ji xwe bikin. Eger mêş tiştekî ji ber wan birevîne nikarin wî jê bistînin. Yanî mêş heqa zeîf e. Feqet ewan Rebbê ku ji xeyrî Xweda însan ji xwe re neqandine, wan kirine Rebbê xwe, ewana bîle heqas zeîf in, heqasî aciz in. Îca ecziyeta însan hê bêtir kêm e. Erê Xweda Ezze we Celle aqil daye însan, fehm daye însan. Bi nîmetê aqil însan gelek tişta pêk tîne di dinyayê de bi kar tîne û Xweda Ezze we Celle jî jê re muyeser dike yanî jê re sehl dike, rehet dike. Belkî gelek alet û gelek techîzata çê dike heta ku mesela kare em bêjin weke ku dibêjin heta hîvê jî pê here û ji bo xatirê hevdû kokbir bikin sîlahê mezin û dijwar belkî çê dikin û bi ser hev de dibarînin. Lê belê ewan kesê ku wan sîlaha jî çê dikin, Xuda Ezze we Celle aha bi tiştekî wiha zeîf kare wî bimrîne û heyata wî jê bistîne û nikare xwe mudafea bike. Heqas belkî sîlahê mezin çêkiriye lê belê li qarişî tiştekî wiha zeîfî, biçûkî ku heqas biçûk e bi çav nayê dîtinê. Ji wiya nikare xwe muhafize bike, heqwasî însan aciz e. Ev ya tiştekî sabit e. Yanî hinek dibêjin bi tirkî em bêjin ji bo bêfehmî komplo teorîsî ku dibêjin yanî hinek teorî datînin ortê dibên ev ya di laboratuara de hatiye çêkirin hinek dewlet dixwazin hinek dewletên din çok li wan bişkênin yêna hinek dibên bi sebeb xwarina hinek heywanat ku xwarina wan ne serbest e. Elhasil hinek teorî têne ortê lê belê li gor nêrîna alimekî li gor baweriya me ev bela û musîbet têne çi manê? Yanî her çiqa tiştekî wisa be jî yanî em wê qebûl jî bikin dîsa temamê însaniyetê xistiye bin tesîra xwe. Ev tên çi manê van bela û musîbetan? Wala pêşî gere meriv ya zanibe Xweda Ezze we Celle di sûretê Fetih de kerem kiriye, ferman kiriye dibêje, Welillahî cunûdus semawatî wel erd we kanallahu alîmen hekîma. Dibê leşkerê erd û asîmana tev ê Xweda ne. Ku dibêje cunûd di vir de demek gelek leşker hene, gelek ordî hene. Evana jî dibê tev di bin emrê Xweda Ezze we Celle de ne. Û di ayetek dinê de Xweda Ezze we Celle dibê, Wema ya'lemu cunûde rabbike illa huwe. Yani ji xeyrî wî, ji xeyrî wî zatê Xweda Ezze we Celle pê ve kes leşkerê Rebbê te, ordiyê Rebbê te nas nake, nizane. Ji ber vî qasî em vêya bawer dikin ku gelek Xweda Ezze we Celle ji bona her tiştekî ordiyekî hazir kiriye. Û wana jî kes pê nizane anca Xweda zane ku ku dibê we ma ya'lemu cunude rabbike illa huwe yanî ev ilm bi xeyr ji Xweda Ezze we Celle pê ve ji kesî re nehatiye danî. Yanî Xweda Ezze we Celle vî ilmî bi kesî ve bi kesî re parve nekiriye. Ji bo wê anca Xweda Ezze we Celle van ordiyê hanê dizane. Ha îdî suala me ku em dibêjin mesela tê çi mane? Xweda Azze we Celle di vê ayeta ewilî de jî ku me xwend, ez mana ayetê bibêjim, Xweda Azze we Celle wiha dibêje, dibê welenebluwennekum muheqeq em ê we îmtîhan bikin bi şey'in minel xewfî bi hinek tirs dibê me we em ê we îmtîhan bikin. Yanî ew çax Xweda Azze we Celle wê însana, beşera muheqeq bi tirsê îmtîhan bike. Ev tirs ji kur ve tê? New'ê wê pir in. Carna jê meriv yanî ji eynî new'ê meriv dide tirsandinê. Mesela dibe ku mesela ordiyekî ji însana bi sîlahê xwe yê qewîn û bi jimara xwe ya gelek û bi ser hinek însanê zeîf de herin wan însana ji wî hewê wan dibe ku bitirsin. Yanî bi ji ewka tirsa herbê. Û dibe ku mesela ev tirsa hanê a nexweşiyê be. Dibe ku tirsa van nexweşiyê ku wiha bela dibin. Yanî Xweda Azze we Celle bi gelek enwaê tirsê dibêje em ê we îmtîhan bikin. Û bi birçîbûnê dibê em ê we îmtîhan bikin. Mesela ha di van haletê hana de ku însan nikaribe ji hundirê xwe derkeve, dibe ku mesela birçîbûn jî jê re çêbe, hinek kêmayî di mala de çêbe, di ewlada de çêbe, di en di nefsa de çêbe çawa ku însan dimirin. Yanî ayatê Xweda Azze we Celle têne meydanê. Evana îmtîhanê Xweda Azze we Celle ne. Em bi çavê îmtîhanê li vî tiştî dinerin. Ev îmtîhan ji însanê xeyrî muslim re elbet ezab e. Însanê ku ne musliman be jê re ezab e. Çimkî çawa ku Xweda Azze we Celle dibê em ji asîmana ricz yanî ezabê elîm em ê bişînin. Kî ku dişîne mesela ji însanê xeyrî mu'min re viya dibe ezabekî lewra baweriya wî tune. Însanê ku mesela îmana wî zeîf be jî Jê re dibe wek hawê ezabekî. Heqeten mesela di van roja de gelek tişt têne parvekirinê li ser medyayê. Însanek nîşan dan yekî emrî wî mesela bi qasî li dora 60 sal di wî di wê dorê de bû. Yanî ewa wî nîşan dan zêde mesela sebirsizî nîşan dida. Yanî wek hawê ku hişî wî bi temamî çûbe yanî xwe dîn dikir yanî. Ev wê çawa be vî hala ez çi ez çi bikim sebra min nayê û êdî dengê xerîb derdixistin filan. Yanî însanê ku mesela îmana wan jî zeîf be û nizane meşxûliyeta îbadetê ku pê re tune be zêde ji wan re giran tê. Û ji kesê mu'min re jî ji kesê mu'min re jî belkî dibe rehmet. Erê. Tengayî wê muheqeq bêne dîtinê, wê hinek însan zehmetiya jî bibîne, lê belê tevlî vî qasa mesela ji ber ku baweriya wî heye, ji ber ku îmana wî heye, ji ber ku teslîmî Rebbê xwe biye, ji bona vî qasî ev ya jê re dibe rehmetekî, lewra viya dibe bibe wesîle ku bi xetayê xwe bihise, bi gunehê xwe bihise, bi yanişiyê xwe, tiştê kêmayiyê xwe bihise, bêtir xwe li îbadetê Xuda Eze we Celle bijdîne, firseta îbadet hê bêtir bibîne, belkî heta niha di nava tîcaret û siyaset û filan û bêvan de wê firseta jêr çênedibû. A niha hebkî mayiye li mala xwe dimîne bêtir yanî îmkana tefekur û îbadetê jê re çêdibe. Vana ya ji bo vî qasî em di yanî van tiştê ha meriv bi çavê îmtîhanê lazim e lê binêre. Ev îmtîhaneke umûmî ye, li gora her însanekî jî ev îmtîhan li wê gorê jî şeklekî distîne, new'ekî distîne. Di ayetê Xuda Azze we Celle de gelek dibe. Mesela Weneblukum bişşerri welxeyrî. Em ê we hem bi şerrê hem bi xêrê we îmtîhan bikin. Ê muheqeq şerr wexta meriv li kitabê tefsîrê dinere, ulemayê tefsîrê behs dikin, behsa şerrê dibêjin mesela mirin e, nexweşî ye, mesela nexweşiyê dixin nava vê şerê û kuştin e, mirin e, welhasil feqîrî ye, zeîfî ye, evana tev di nava îmtîhanê de hene. Ha dibê me bi we bi xêrê jî îmtîhan bikin. Yanî ne ku şer bi tenê îmtîhan e, ev nexweşî bi tenê, heta belkî vê îmtîhana anha ji îmtîhana beriya vêya ji a wî halê rehetiyê hê bêtir qenc be ji kesê mu'min re. Hezretî Umer e wallahu alem li gorî ku tê bîra min dibê di zemanê tengayiyê de me îmtîhana xwe bi serfirazî derbas kir. Lê belê piştî ku em ketin fireyê me wê îmtîhanê bi qasî zemanê tengayiyê me bi wî serfiraziyê derbas nekir. Îcar ji ber vî qasî halê tengayiyê carna baş. Xwedê ji we razî be Seyda Mele Muhammed Elî Altun ser xeta me yê telefonê ye. Bi rastî me dixwest em bi awayekî zindî bi weşana zindî pê re xeber bidin. Berê pirsgirêkek teknîkî derket telefonê me pê re xeber bidin. Seyda şeva we bi xêr û bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be, şeva we jî bi xêr, Xwedê xêra we qebûl bike înşallah. Amîn, Xwedê ji we razî be. Silavê xwe hurmetê xwe ji Seyda re jî dişênim, Xwedê ji we razî be. Wa aleykum selam we rahmetullahi we berekatuh. Seyda min vê sewalê pirsî ji Seyda bela û musîbet vê nexweşînê em wisa tarîf dikin a rastî musîbetek ye belak ye tê çi manê me vê pirsî hûn dixwazin ser vê jî Çend gotina bêjin, belê sewala min ê ku ez ji we bipirsim ev e, Di ser vê musîbetê de lazim e em çi dersan derixin, em ê çi dersan jê bistînin? Belê. Weke ku we jî we behs kir, ev musîbeta han musîbeteke umûmî ye. Timamê însaniyetê ji vê musîbetê eziyetê dikişênin. Musîbeteke mezin e. Li timamê dinyayê, timamê însana ji vê musîbeta han nexweşiyê dibînin, têşin. Yanî malumê we ye wekî ku Seyda jî kerem kir, behs kir, yanî xwediyê vê kaînatê Xweda ye. Em pêşî ji wir dest pê bikin. Eger em di vê musîbeta han de eger em behsa Xweda nekin, demekî me tiştek ji musîbetê fam nekiriye. Pêşî xwediyê musîbetê, xwediyê mulk kî bê, xwediyê ku musîbet şiyandiye jî ew e. Ji ber vê yekê ev musîbeta han musîbeteke gelekî giran e, gelekî mezin e û hîkmeteke mezin, derseke mezin, îbreteke mezin jî muheqeq tê de heye. Ku Xweda Azze we Celle jî xwestiye ku ji ji van musîbetê han, musîbetê weke a niha giran Ders û îbretê mezin werine derxistin ku da însaniyet însaniyet ji hinkî ji gunehê xwe, ji xerabiyê xwe, ji zulmê xwe, ji dev wana ka biqerê berê xwe bidê Xweda de Xweda nas bikê ku ji Xweda meztir tu quwet tune ye, ji Xweda meztir tu guç tune ye. Temamê quweta, temamê dewleta, temamê profesora Li ber îrada Xweda tev biçûkê Rebbê Alemê belkî vê musîbeta han ev şiyanî şanî me da. Bila ku însaniyet çiqas ji Xweda dûr bû ji hed û hesab derket. Hed û hesabê zulma însaniyetê nemabû jê re yanî temamê dinyayê bi zulma, bi guneha, bi edaletsiziyê, bi heqsiziyê li hatibû lewitandin. Em wisa fam dikin ku Rebbê Alemê xwest ku însaniyetê terbiye bike. Xwest ku berê însaniyetê ji vê xerabiya hanekê vegerênê û xwest ku ezamet û qudret û quweta xwe yî mezin jî şanî însaniyetê bidê. Em li vê musîbeta han em wisa dimeyzênin. Musîbeteke vê dersê, vê îbretê, vê nezerê lazim e ku em li vê musîbetê meyzênin. Seyda. Îca Xweda Ezze we Celle Bele. Kerem kin, kerem kin gotina xwe qedîne. Xweda Ezze we Celle gelek qewmê pêşiya me bi gelek musîbeta, bi nexweşiya, bi afata, bi ava, bi bayê dijwar, bi dengê dijwar helak kirine. Wextê ku Xweda Ezze we Celle behsa sebebê van afatê han dikin, van helakê han dikin, em bêtir îro vê korona vîrusî em em fehm dikin bê bê mehna wê çi ye, ji bo çi hatiye. Bê qewmê berê ji ber çi hatibûne helakkirin, ji ber çi Xweda ezab ser wa da şiyan, îro ev musîbeta han jî bi sebebî wan guneha bi wan wan nexweşiyê ku manewî de ku Xweda Ezze we Celle heram kiriye, men'a însaniyetê ji wan kiriye, ji ber ku Xweda destê însaniyetê Ji wan bêxwedayiyê mezin, ji wan gunehê mezin, ji wan munkeratê mezin bikişên û çekî duzenekî bide xwe. Yanî xwe hinekî tefekura li ser Rebbê xwe bike, tefekura li ser qudreta Xweda bike û zanibê ku Xweda ji her kesî meztir e, quweta Xweda li ser timamê quweta re ye. Eger Xweda bixwaze karê bi bi heywaneteke ku nayê xuyakirin, Îlla bi merceka ku însan karibe bibînê, karê timamê dinyayê, timamê eskera, timamê orduya, timamê quweta teslîm bigire, hêsîr bigire. Ji vê musîbetê jî em vê dersa hinekê em karin xweş bêjin ku ev ders îlla tê de heye. Xwedê ji we razî be. Ez sewalek tişî ji we pirsim Seydam. Ew çax li ser li hember vê musîbetê lazim e em çi bikin? Ferdî wek ferdekî ku baweriya me heye bi Xweda bi li ser dînê Îslamê û baweriya me bi Qur'ana Kerîm bi Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem ew çax em ê çi dersê ji vê bigirin yan jî em di malê xwe de ne îro êdî yanî ji bo Derketina derva jî mane em tên mene'kirin. Ew çax em çi bikin? Hem li hember nexweşînê em çi tefekkür bikin, hem jî di malê xwe de em çi bikin? Çend tewsîye we em bistînin sêde. Belê. Niha Xweda Azze ve Celle di ayete kerîme de wiha dibêje, kerem dike, Estaizu billah, Fe eyne tezhebûn? Dibêje hûn ê herne bi kû dê ve? Ev çûna we, ev îş û karê we bi kû dê ve ye? Hûn ê herne bi kû ve? Qey hûn venagirin, qey hûn aqlê xwe naxine serê xwe de, qey hûn tefekkûr nakin, fe eyne tezhebûn dibêje. Gazî, gazî însaniyetê dike. Di ayeteke dî de jî Xweda Ezze we Celle wiha ferman dike, Estaizu billah, We enîbû îlâ rabbîkum we eslîmû leh. Xweda dê vegerin bi bal Rebbê xwe ve û teslîmî Rebbê xwe bibin, min qeblî en ye'tiyekumul ezabu summe la tunserun. Di beriya ku ezab bi ser we de were û kesek nikaribê alîkariya we bike, vegerin bi bal Xweda ve û teslîmî Xweda bibin. Niha vêga tedî ev çiqas korona musîbetî, korona vîrusî Her çiqas weke musîbetê, weke nexweşiyê tê xuyakirin jî, lakîn ezab e jî. Î ji Xweda Ezze we Celle bi beriya ku ezabekî wisa ser we de were ku kesek nikaribî alîkariya we bike. Niha em dimeyzênin ev nexweşxaneyê hanekê tev bêçare ne, tev eciz in, tev nizanin çi bikin, perîşan in. Çarekê ji vê îşê hanekê re nabînin, çarekê ji vê nexweşiyê re nabînin. Timamê însana Li hev du heyîrî mane, nizanin wê çi bikin. Ji ber vê yekê em dersa mezin li hember vê korona vîrusê ku em bistênin, We enîbû îlâ rabbîkum we eslîmû leh, lazim e ku em vegerine bal Rebbê xwe ve û em teslîmî Rebbê xwe bibin. Ya diduwa tedî musîbetê, musîbet ji bo terbiyekirina însana, ji bo ku însan riya nas, Riya qenc nas bikin, riya musteqîm nas bikin, riya hîdayetê nas bikin. Lazim e ku zanibin ku evdê Xweda na mezinekî we heye, ew mezin Xweda ye, îtaa wî Xwedayê mezin bikin. Îce îro li ser me ku em ji vê nexweşiya hinekê gelo kamê çawa derkevin eger em tefekkûr bikin, ev tê ber çavê me. Qewmê Hezretî Nuh aleyhîsselam, Hezretî Yûnus aleyhîsselam tê ber çavê me. Wextê ku Hezretê Yûnus aleyhîsselam tedî teblîx li qewmê xwe kir, gazî waneka kir ku werin baweriyê bi Xweda werênin. Feqet qewmê wî înat înat kir, qewmê wî yanî bi ber hîdayetê ve nehat, bi ber baweriyê ve nehat. Û Hezretê Yûnus aleyhîsselam baz da, ji nav qewmê xwe derket. Piştî 40 rojî elametê elametê ezab qewmê Hezretê Yûnus aleyhîsselam dîtin û pişt re got ey Rebbê Yûnus tu di hewara me werê tu me ji vê ezabê han xilas bikê. Li Hezretê Yûnus digerin malûm e wî nabînin. Îcar Rebbê alemê di Qur'ana mubîn de dibêje Dibe piştî ku wan tobe kir, berê xwe dane Xweda û îman anîn, Rebbê alemê jî ew ezabê mezin, ew ezabê şedîd ji ser waneka vegeriyan. Îcî em jî lazim e ku em em bi yekkerî em tev de berê xwe bidine Xweda, em tewbe û îstîxfar bikin, em bi bal Xweda ve herin, em duayê xwe, îbadetê xwe zêde bikin. Em zanibin ku ev musîbeta han ji gunehê me ye. Ji gunehê însaniyetê ye. Ji van însanê ku dinya bi zulmê herimandin, xwîna mezlûma hate hirjandin, malê mezlûma hate talankirin, heramê Xweda û helalê Xweda artiq nayêne naskirin, Rebbê Alemê jî di vir de belkî însan bi bal Xweda ve vegerin, ev musîbeta hanşiyan, lazim e ku em jî em ji wan xeletiyê xwe, ji wan gunehê xwe, Ji wan bêxwedayiyê xwe ku me kiribin emelê me yî neqenc, em ji wan tobe bikin, em berê hevdu vegerên bi bal tobê ve, bi bal îstîxfarê ve, bi bal emelê qenc ve û em van gunehê hanekê, munkeratê hanekê em ji nav xwe rakin, ji ber ji ber ku rakirina wan jî em tev de mucadelekê bidin, em xizmetekê bikin. Ancak bi vî şekilî ku em berê xwe bidine Xweda û baweriya xwe nû bikin, em îstîxfara xwe werênin Rebbê Alemê heye, hêviya me jê ye ji rehma wî ku vê musîbeta mezin ji ser me rake înşallah. Xwedê ji we razî be, mala we ava Seyda me we rehet siz kir, qusûrê nenêrin Xwedê ji we jî razî be, me hêviya dua dikin, Xwedê alîkarê we be. Xwedayê Teala şîfa xêrê ji temamê Mislimanan re ji nexweşiyê me re bişkêne înşallah. Amîn. Xweda vê musîbeta giran, vê musîbeta mezin di nêz de ji ser me rake û berê me bide selamet û hîdayeta Xweda înşallah. Amîn. Serçavara Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedê ji we jî razî be înşallah. Seyda em heqê xwe helal bikin. Me piçkî dirêj kir. Seyda bi telefonê carek me wî girt. Êdî ji wê pê de em ê ji we sewala min pirsin. Seyda di van rojê musîbetê de Em ê çi tefekkür bikin? Seydan qismekî behs kir a rastî. Ser gunehê xwe lazim e em tefekkür bikin, carek din em xwe îmana xwe nû bikin. Yanî qismekî însana bi rastî di ser medya civakî de, di ser medyayê de ku îro destê her kesî de ew medya heye bi zanîn, bi awayekî qestî dixwazin li hember vê musîbetê bi temamî Dibêjin ev musîbetek wiha ye bi tenê wê tib jê re çare bivîne. Dîn li hember vê aciz mane. Ê ku dibên dua bikin li hember wan hinek reaksiyona nîşan didin. Lazim e em çi tefekur bikin? Belê. Berî niha jî me behs kir û Xwedê jê razî be birayê me Mela Elî jî behs kir. Yanî musîbet wexta ku Xweda têxe bîra meriv û bibe wesîla xeyrê ew musîbet werdigere bi bal nîmet ve. Lê belê ev musîbet wexta ku me hişyar neke û wexta ku em di emelê xwe yî neqenc de û di fikra xwe yî neqenc de înad bikin û em li serê bisekinin dewam bikin, ev ya musîbetê weke ku Ustad Bedîuzzeman dibêje qat bi qat zêde dike. Yanî musîbetek dibe çend musîbeta êdî. Ê melûm e ji xwe ji berê ve yanî însanê ku ji baweriyê nesîba xwe nestendine, ji îmanê nesîb nestendine, ewana bes bi çavê maddî li meselê dinerin. Ji ber ku bi çavê yanî çavê wan î manewiyatê kor e ku çawa Xweda Eze we Celle di ayeta kerîme de dibêje, Welehum ebsarun Yanî ji wan re mesela çavê wan hene lê belê pê nabînin. Yanî summun bukmun umyun Xweda Ezze we Celle dibêje summun bukmun umyun yanî wan însana ker in, lal in, kor in ji heqiyê re, ji manewiyatê re kor e. Xweda Ezze we Celle dibê we ala ebsarihim yanî Xweda Ezze we Celle xîşawe li ser Çavê wan jî newekî perde heye. Yanî nahêle ku manewiyatê bibînin. Evana wê her zeman hebin. Berê jî hebûne, vêga jî wê hebin. Heta qiyamet hebe jî wê vana hebin. Esas vana hebûna vana jî ji xwe îmtîhanekî ye ji kesê misliman re. Gerekî yanî meriv bi çavê îbretê li wan binere ku çawa nabînin mesela van tişta di vî halî de jî nabînin yanî şiyar nabin. Tiştekî dişibihe vana mesela qewmê Benû Îsraîl û mesela Mahsiya û Sebtê ku digirtin Xweda Eze we Celle di ayeta kerîme de wiha dibêje ku behsa wan dike dibê wexta ku mesela Xweda ji wan re roja Sebtê girtina Mahsiya qedexe kir got negirin yani heram kir feqet wê çaxê dibê însan ji wana bûn sê newa. Hineka jê godarî nekirin, înad nek, înad kirin yanê de ka Hezretî Mûsa dibêje bi xebera wî nakin. Yanê weka wê çi bibe mesela ku em bigirin. Hineka jî xwe vegirtin, gotin vay piştî ku ew be em nagirin. Hineka jê jî mesela li qarşî wan sekinîn, got negirin yanê. Wek çawa ku te dî meriv di gemiyekî de be û însan bi hinek bêjin bê welay av ji me re lazim e em ê gemiyê qul bikin avê ji xwe re derxin ê wê temamê însanê gemiyê di wir de xerq bibin ê hinek dibine mana yanî gere hinek bibin mana ji bo xatirê nehêlin wê çaxê wana jî ji wan re xwe hinek jî bûne mana. Îca Xweda Eze we Celle di ayetê de ku behsa wan dike dibê kezalike nebluhum bîma kanû yefsuqûn. A dibê ji ber ku fisq dikirin ji rêya heq derdiketin û berê xwe didan rêya şaş em ê jî bi vî şeklî. Em ê wan îmtîhan bikin. Heta ku dev ji vê fasiqiya xwe bernedin û venegerine ser rêya heq wê îmtîhanê me ji wan re dewam bikin. Îca dibê wexta ku hinek ji wana ku ji vanê ku îtaet nedikirin ku ji wan re digotin dev ji vê emelê xwe yê neqenc berdin, dibê hinekî din ê jî digotin heyra van însana ji xwe Xwedê Teala wan ji helakê re hazir kiriye beyhûde ji wan re nesîheta nekin. Halbikî Xweda Ezze we Celle mesela wê teblîxê jî li ser me ferz kiriye ku em jî yanî însanê nêzî me em wî teblîxê ji wan re bibêjin heta ji me bê em li şiyarkirina wan bigerin. Meqsed ez dixwazim vêya bibêjim di Xweda Ezze we Celle di dewama ayetê de ez mealen bibêjim dibê piştî ku vana îtaet nekirin dibê me wan kesê ku yanî ji vê ji îtaeta yanî ji îtaeta Xweda Ezze we Celle derneketin û îtaa pêxemberê Xweda kirin Hezretî Mûsa kirin dibê me wana xilas kir. Û vanê ku îtaet nekirin me wana jî bi sebeb wî gunehkariya wan me helak kir. Heta di dewama ayetê de dibêje, Di me wan wergeran de meymûnê, meymûnê yanê wiha rezîlî, perîşan, me xiste wî halê bi vî şeklî me daha bêtir ezabê wan zêde kir. Îca îro jî mesela van însanê ku bibêjin wela ev ancax vê tibba maddî ji vî tiştî re çare bibîne va li ber çava ye ku tib nikare çare bibîne. Evayê mesela Jimara van însanê ku ruhê xwe ji dest dane ku wefat kirine ji mislimana û ji vanê xeyrî mislim jî ê ku mirine. Yanî va jimar çû çiqasî belkî çû 100,000 mesela aqasî zêde mirin çêbû. Yanî tib aciz maye li qarşî vîya. Ev ya em zanin ku Xweda Ezze we Celle wexta alîkarî neke, yardim neke û vî îşî bes nebîne wê ev tişt dewam bike yanî. Ji bo vî qasî gotinê wan însana ji xwe wê her zeman hebin lê kesê mu'min lazim e çi bike? Kesê mu'min lazim e ku baş tefekur bike. Heqîqeten wek hayê ku carna tê gotin ku em serê xwe têxin nabêna her du destê xwe û em baş bifikirin. Yanî em ê li çi bifikirin? Em ê li her tiştî bifikirin. Em ê mesela wiha bifikirin bêjin ya Rabbî, Di dinyayê de îsyanî am bibû. Yanî ne ne bi tenê li nava ehlê kufrê, di nava xelqê misliman de, di nav ummeta îslamê de jî îsyanî gelek zêde bibû. Yanî heta mesela şibhandina xelqê ne misliman wek hawê bibû adetekî merxûb, adetekî ku rexbet jê re çêbû di navbêna mislimanan de. Mesela ema em vêya bi mîsalekê bi tenê bînin, Yanî keçê misliman a, qîzikê misliman a, jinê misliman a gelo qiyafetê wan çawa ye? Yanî ti ferqekî di navbêna qiyafetê qîzikeke mislimanî ku em bêjin ji Diyarbekir weya xud ji ji Batmanê weya ji cîkî din ê ji Îstenbolê, ji Enqerê ji cîkî wiha misliman ferqa yanî lixwekirina wan û heyeta wan û ferqa vanê din ê Ê xeyrî mislim cîkî weke mesela Almanya û Fransa û Emerîka ferqa wan çi ji hev mabû. Heta carna jî meriv didît ku însanê ê ku bi mislimantî xwe di naskirin ji wana xerabtir bûne. Yanî ji qiyafetê xwe re. Û bi vî şeklî yanî gelek enwaê adet û exlaqê xeyrî îslamê di nav mislimana de bi cî bûye û viya mesela kesek jî ji îslamê re Nake mesela wek hewê ku ne ters be, ne tiştekî ziddê îslamê be, heta yanî wek hewê tişkî normal be lê tê nihêrtinê ji gelek xeberdana û ji gelek exlaqa. Yanî îsyanî umûmî bibû. Ha em wexta ku bifikirin bêjin ya Rabbî gelo ev tiştê ku hate serê vê Mesela însaniyetê alemê tevî ku ne misliman veqetandin ne kafir veqetandin her kesî ji her kesî re hat û her kesî ji vê tahm kir û hê jî tahm dike û hê jî diçe. Gelo ev sebebê vî gunehê me bûn? Em careke dinê rabin vegerine bi bal Rebbê xwe ve û em poşman bibin em bêjin ya Rebbî em poşman in ji van exlaqê ku kufrê ku me dikir. Ji alî dinê ve misliman ji misliman re çawa bû gelo? Ka çawa bûn em? Heta niha me bi çi çavî li mislimanê din ê dinerî? Mislimanê ku ne ji cemaeta me, ne ji firqa me, ne ji mezhebê me, ne ji terîqa me, ne ji civaka me bû, me bi çi çavî lê dinerî? Xweda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de ferman dike, Estaizu billah, Innemel mu'minûne ixwe. Muheqeq mu'min ji hev re bira ne. Dûr de el mu'minûn, elîflam ku ulema zanin ew elîflamê di wê derê de, Yanî elîflamê îstîgraqê ne. Çiqas kesê mu'min hebin yanî temamê mu'mina, cemî'ê mu'mina ji hev du re bira ne. Ne ku mesela Neqşebendî bi tenê ji hev re bira ne. Ne ku mesela Qadirî bi tenê weya Şafiî bi tenê weya xud mesela em bêjin filan cemaet filan cemaet ewana ji hev re bira ne Xweda Ezze we Celle tişkî wiha nabêje. Xweda dibê El mu'minûn. Mu'min jî wesfî wî bellî yanî xuyanî ye. Kesê ku îmana wî bi Xweda û bi erkanê îmanê tev hebe û îmana wî bi temamê erkanê Îslamê hebe, baweriya wî bi Xweda, pêxemberê Xweda hebe, berê xwe bide qîbla Ka'ba Şerîf û û li mêj bike û xwe teslîmî Îslamê bike, yanî mezhebî wî û ji te re bêjim terîqa wî û firqa wî çi dibe bira bi ew ya dikeve ber û sînorê El-Mu'minûn û dibe îxwe ji temamê mu'mina re. Ji ber vî qasî gelo em bi wê biratiyê me li hev dû dinerî yan na? Em vî tiştî gerek vana bifikirin yanî. Em vana bifikirin ji bo xatirê ku em xetayê xwe nedomînin. Em carna jê carna jê tiştekî wiha çêdibe ku em firqeya xwe, cemaeta xwe bi çûçikî ku em di sê heb li hevdû civiyane, em wêya dixine pêşiya Îslamê. Yanî wexta ku me viya xişt xiste pêşiya Îslamê me zulm kir. Me li Îslamê jî zulm kir, li mumina jî zulm kir, me li nefsa xwe jî zulm kir yanî. Îcar mesela gelek hane derdikevin hema wek hawê ku mor di destê wan de be ev ya muşrik e, ev ya muşrik e, ev ya muşrik e. Ji xwe ew ya musîbetek hê bêtir mezin e. Îcar Xuda Ezze we Celle bike wesîla şiyariyê ku em tefekur bikin. Bi xeyrî ji vana tefekura di mezinayiya Xweda Ezze we Celle de. Ku Xweda çiqas mezin e ji xwe vêya hate behskirinê hinekî yanî. Xwedê ji we razî be. Dema navberê hat em navberekî bidin pişt re înşallah em ê ser vê meselê çend sewalê me yê dijî mane em ê ji sêda bipirsin înşallah temaşevanên hêja ji bo navberê musade dixwazin. Temaşevanên hêja bernama me didome di derbarê musîbeta koronavîrusê de em xeber didin mêvanê me stûdyoyê Seyda Mele Ebdulqudûs Yalçin endamê Îttîhadul Ulema. Ev bela û musîbet bi çi sebeb hatiye muhtemel ku em serê me xeber da û di dema musîbeta de hem ji heyata pêxemberê me ji heyata hinek pêxembera mîsalan da mêvanên me lazim e çi bêne kirin. Ez sewalek cî di derbarê vê de bipirsim dûra temaşevanên hêja wekî ku hûn jî dizanin bi pirayî vê nexweşînê tesîr li ser Extiyara û ew kesên ku nexweşînê wan ê kronîk ku jê re dibêjin ku daîmî ne nexweşê wan nexweşînê wan û hinek îlacê giran vexwarine li ser wan tesîr digire. Lewra di wicûda însan de ji xwe mekanîzmakî ku xwe diparêze, savunma mekanîzması ku em dibêjin ji xwe heye. Qismekî ciwan bi vê mekanîzmayê ji xwe li hember vê vîrusê di ber xwe didin, lê belê extiyar û û ê ku nexweşînê wan ê giran hene, kronîk ku jê re dibêjin, ewana hê tesîrek mezin digirin. Di vê demê de ji bo wan jî derketina derva qedexe ye, yasax e. Li ser vê di medyaya civakî de hinek em bêjin Wêneyên nexweş derketin, görüntiyê nexweş derketin ku hinek heqaret li extiyaran dihate kirin. Ji bo wan hûn çima derketine derva hinek ciwanê ku xwe naz nakin li wan heqaret dikin. Li ser vê jî a rastî em dixwazin li hember extiyara yan jî nexweşa em çawa em bêjin lazim e Eleqe û îlgîka çawa li hember wan hebe em vê jê me jî bipirsin û di dawiyê de jî di malan de wextê me pir derbas dibe seyda wê tewsiyê wê çi be em ê vê bipirsin. Belê seyda em ji xwe li hember van musîbeta me got bi pirayî tefekkur û dua û meznantiya Xweda lazim e meriv serê tefekkur bike. Belê ev jî heye yanî bi tenê dua jî her hal de wê nebe yanî ji vê awayî dibêjim yanî hinek sebeb jî hene ji bo başbûna vê nexweşînê. Hinek tedbîr têne stendin em bêjin tedbîrê tibî têne stendin yan jî em bêjin Îdarevan jî dibên tedbîrê xwe bistînin, dernekevin derva, li paqijiya xwe, li destê xwe miqayet bikin. Lazim e van jî bê em bêjin dîqet kirin, ne wisa? Belê. Vêga Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di hedîseke xwe de dibêje yanî dibê ev weba yanî ev mesela di wê çaxê de taûn hebû. Vê nexweşiya vêga nû ye. Taûn jî wisa bû, bela dibû yanî însanan ji hev digirtin, nexweşîk bû şeklî bû. Resûlullah aleyhisselatu vesselam dibê ev taûn dibê ezabekî Xweda Ezze ve Celle ye hinek însana pê dide ezabdanê. Ji bo vî qasî dibê wexta we bihîst ku li welatkî ev taûn heye hebe nekevnê. Nekevne wê derê. Û wexta hûn di welatkî de bin, di bajarkî de, di gundekî de bin taûn lê çêbû ji wir derbasî cîkî dinê nebin. Ev ê tewsiya Resûlullah aleyhisselatu vesselam tedbîrekî mukemmel e yanî wê çaxê yanî Resûlullah aleyhisselatu vesselam vê tewsiya hal me kiriye yanî viya lazim e ku yanî weke ku we got yanî dua ji xwe muheqeq tesîra duayê heye lê belê yanî duaya weke ku Ustad Bediuzzeman dibêje duaya fi'lî jî heye. Duaya qewlî jî duaya fi'lî jî em bikin. Yanî ev tedbîr jî duayekî fi'lî ye. Em dîsa dîsa mesela Hezretî Umer radiyallahu anhu wexta ku ew heyetekî dixwazin werine Şamê tên nêzî Şamê xeber ji wan re tê ku weba di Şamê de heye, taun heye. Waliyê wî Ebu Ubeyde bin Cerrah radiyallahu anhu li wê derê ew jî tên. Hezretî Umer îstîşare dike dibê em çi bikin? Îxtîlaf re'î çêdibin hinek dibêjin em herin tişt nabe qedera Xweda ye ji xwe ji Xwedê çi teqdîr kiribe ew e. Hinek jî dibê na em tedbîra xwe bistînin em nekevnê. Welhasil bi vî şeklî wiha re'yê muxtelif dertên. Hezretî Umer qerar dide dibê em nakevin. Em ê vegerin. Heta Ebu Ubeyde bin Cerrah radiyallahu anhu ji Hezretî Umer re dibêje Efiraran min qederillâhi ya Umer? Yanî Ya Umer tu ji qedera Xweda qey direvî? Dibê neam, firaran min qederillâhi îlâ qederillâh. Dibê belê, em ji qedereke Xweda direvin bi bal qedereke dinê ve. Yanî Xwedê Teala çawa wê teqdîr kiribe, teqdîreke di jî heye. Vêga mîsalekî wiha melûmî basît bînin, weke însanekî li derve be û baran ji nişka ve bê, tu dî wê bireve xwe bavêje binê cîkî ku mesela baran lê neke. Wiha rengê mesela wexta ku em bêjin di havînê de tava tûj wexta Xweda Eze we Celle bûye xwe bavêje bin sîkê ji bo xatirê tav lê nexe. Ev ne mana ku yanî ji tiştekî direvin ku viya ew kinine. Evana tedbîr in. Wexta însanê ku em bêjin ji ber tavê bê wela teqdîra Xweda ye ez xwe nadim alî bişewite û nexweş bikeve Xweda yanî wê pê mesûl bibe. Wê ew nefsa wî têkeve stiyê wî. Îca vêya ne ê meriv bi tenê ye. Yanî meriv zirarê dide xwe jî dide însanê dinê jî. Ji ber vî qasî ev tedbîr lazim e ku bê stendinê, ji vêya re dibêjin hecra sihî bi erebî, yanî ji bona sihetê tiştê ku men'ê ku hatine kirinê, vêga di dînê îslamê de dibê la darare we la dîrare. Resûlullah aleyhîsselatu weselam hedîsa wî mubarek dibê di dînê îslamê de zerar dain tune ye û li qarşî zerarê zerar dain jî tune ye. Ji bo vî qasî zerar di îslamê de heram e. Tu ha zirarê bidî nefsa xwe ha tu bidî hinek însanê din e. Îja vê nexweşiya melûm e însanê ku xwe jê neparêze, xwe tedbîra xwe nestîne hem zirarê dide nefsa xwe hem dide gelek însanê din ê. Ji bo vî qasî ku vê tedbîrê nestîne li ba Xweda mesûl e. Bira yanî viya baş em zanibin ku em tedbîra xwe nestînin em vê em li ba Xweda Eze we Celle em ê mesûl bin. Piştî ku me tedbîra xwe stend Xweda Eze we Celle çi şand ji xwe wiya îja La ilahe illallah Muhammed Resulullah ser sira ser çava ew emrê Xweda Eze we Celle Em vêya jî gere zanibin ku Xweda Eze we Celle di ayeta kerîme de gotiye, Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Yanî bêje ji wan re, tiştê ku ji xeyrî tiştê ku Xweda di heqê me de nivîsandiye ew ya ji xeyrî wî tiştek îsabetî me nake. Em ê vê baweriyê jî bibêjin, vêya jî zanibin û Resûla aleyhîsselatu wesselam jî ku wiha gotiye, We'lem enne ma esabeke lem yekun liyuxti'eke. Yanî tu vêya baş zanibe tiştê ku îsabetî te bikirana ne mimkun bû ku tu ji berê bifiltî. Vê baweriya me heye elhamdulillah. Me vêya bawer bikin. Feqet dîsa gotina Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ku dibêje cîkî ku taûn tê de hebe nekevnê û ciyê ku tê de taûn hebe hûn lê bin dernekevin cîkî dinê. Em ê vêya ji bin. Yanî dînê îslamê dînê mêzênê ye. Xweda Azze we Celle dibê we wedael mîzan. Xweda yanî mêzênek daniye, ölçüyek daniye, Ella tetgaw fîl mîzan yanî di wê de di wê mêzênê de tuxyan nekin, heddê wê dernekevin. Yanî baweriya bi qederê û emelkirina bi tedbîrê em ê her duya jî pêk bînin, vê mêzêna hanê em ê bi kar bînin û em ê xwe teslîmî Rebbê xwe bikin. Wê çawa em ê tewekul bikin, Xweda Ezze we Celle ji xwe di heqê me de çi nivîsandibe ew ya ew ê bibe yanî. Vêya gerek baş zanibin. Xwedê ji we razî be Seyda. Ecmaîn. Bi pirayî li ser extiyara tê sekinandin. Extiyar û kesên ku nexweş in Seyda. Yanî nexweşîn bi pirayî ser wan tesîr dike. Belê ev dibe sebebê hinek ciwan êdî xwe ji vê wek berî dibînin û tedbîra xwe nastînin. Ev hêlek hêla didiya jî extiyar ji xwe ê ku tedbîrê xwe nestînin ew hê zêdetir belkî mesûl bin. Ê ku tedbîrê xwe bistînin jî yan jî bi nezanî em bêjin derketin derve ya ji bo karekî derketin îca di civakê de toplumê de hinek mîsal derketin ku li hember wan bi awayekî bêhurmet hinek tepkî hatin nîşandan. Ser vê hûn çi dixwazin bêjin? Wala Resûlullah aleyhîsselatu wesselam hedîsek wî heye yanî ku ji me re wiha dibêje, Dibê leyse yanî men lem yuweqqir kebîrena we lem yerhem segîrena feleyse mînna. Dibê însanê ku hurmetê ji mezinê me re neke û ji biçûkê me re jî merhemetê neke û ne ji me ye. Dînê Îslamê dînekî mukemmel e. Ti kêmayî tê tune heqîqeten ji çi alî ve merev lê dinere. Tewsîye Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ji ber ku di mêzêna wehyê de û di ber rehberiya wehyê de ne ewana heqîqeten mukemmel in. Dînê Îslamê hurmetê dide însanê ku umrê wan pêş ve çûbe. Nexasim ku eqreba bin, mesela wek bav û dê û ap û xal û pismam falan ku vana bin, yanî bêtir dînê îslamê hurmetê ji wan re dixwaze û însanê çiqas extiyar be jî ji her kesî re êdî ji temamê însana re hurmeta wî Xweda Ezze we Celle emir dike. Heta Xweda Ezze we Celle di ayetekî de behs dike dibê eger ku ne wan însanê behsa yani ne Yanî wan însanê extiyarî ku yanî pişta wan xwar biye, yanî ne ji wan bûna, belkî Xweda Eze we Celle rehmê jî li we nekirana. Yanî bi vê manê hedîsê Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî hene. Ji ber vî qasî însanê mu'min însanê hurmetkar e. Yanî xort jî be û emrî wî pêş ve jî çûbe û heta zarok be jî ev telîma hurmetê gerek em ji hev re bikin. Em hem em hevdu hînî hurmetê hurmetkariyê bikin. Heta mesela em dinerin ku Qur'ana Kerîm tewsiya ku însan ji bav û dê xwe yî muşrik re jî dîsa hurmetkar be heye. Yanî erê dibe di qismê şirkê de hûn xebera wan nakin, di meseleyê îsyaniya Xweda de hûn xebera wan nakin, lê dibêje hûn ê bi wan re bi merûf emel bikin. Yanî hûn ê bi şeklekî wiha xweş, bi hurmetkar hûn ê ji wan re Emel bikin hûn ê hurmetê nîşanê wan bidin. Îca van extiyarê me jî tev bi elhamdulillah îmana wan qewî ne ji ê xort bêtir îmana wan qewî ne gelekê wan bi wî şeklî ne. Ji ber vî qasî wexta ku em bêjin ya ruhî mesela tengayiyek li wan çêbû melûm e yanî însanê extiyar hinkî bêtir belkî tehemula wan kêm dibe. Xweda Ezzewecelle jî li wan nagire. A wexta ku çûbûn zêde gere bi nermayî, bi xweşkayî, bi hurmet, bi şeklekî ku em wan qet neêşînin, heta ji me bê em hurmetê ji wan re bikin û wiha kêfa wan bînin, bi wî şeklî em bi wan re muamele bikin, em wan îqna bikin ku em wan têxin hundir û ji wan re îzah bikin. Yanî çi dibe bira bibe lazim e ku em wan însana bi ti hawî neşikînin yanî. Ev ya emrê dînê îslamê ye, emrê Xweda Ezzewecelle ye. Deh deqe wextê me ma êdî em ser hinek tewsiya bisekinin. Yanî nexweşînkî îro li ser me musîbetekî ye. Lê belê di zemanê ku krîz hene di wan zemana de jî însan dikare wan krîza di wan krîza de tiştê pir xweş jî derxe. Yanî ez ser vê dibêjim gelek caran me em li ser Meşxûliyeta xwe yî rojane em fikara dikin. Em divên yanî em pir meşxûl in, em nikarin kîtab bixwînin, em nikarin Quran bixwînin, em nikarin bi zaroka re meşxûl bibin, em nikarin em aîla xwe îhmal dikin. Wekî van yan jî îbadetê xwe em îhmal dikin. Niha îja firsetek ketiye destê me, em di malê xwe de ne bi tenê. 24 saet em di malê xwe de ne. Ê ku zarûrî dertên karê xwe hene, em Xweda ji wan re jî alîkar be înşallah. Di vî zemanî de îca lazim e meriv çi bike? Yanî roja xwe meriv çawa derbas bike, şevê xwe meriv çawa derbas bike? Kerem ke ser. Belê ent belkî belkî ji xwe di vê îmtîhanê de, di vê musîbetê de tiştê herî girîng ev tişt be. Yanî Xweda Eze we Celle dibê em ê yanî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Bi Xuda Ezze we Celle heyat û mirin xuliqandiye, aniye meydanê ji bo xatirê we îmtîhan bike ka emelê kî ji we bêhtir qenc e. Ha em bêjin însanekî di esnayê em bêjin tîcareta xwe ya ku pir wî meşxûl dike û ya siyaseta ku pir wî meşxûl dike, meşxûliyetê wî dinyayê ku pir wî meşxûl dikin di wir de jî gerek însan zeman ji xwe re veqetîne ji bo xatirê tefekur û îbadet. Îca vêga Xweda Ezze we Celle dibê haş te re ew ewkê te nema. Roja qiyametê ku tu bêjî ya Rabbî meşxûliyetê min û filan bêvan im ew tijî tune. Ez bi rizqê xwe re filan meşxûl bim aniha tu di hundir de yî. De îca lazim e tu çi bikî yanî heqîqeten firsetek pir xweş yanî însanê ku baweriya wî hebe însanê ku eqlê xwe bişuxulîne jê re pir zemanekî xweş hatiye pir îmkanekî xweş hatiye. Yanî merivê çi bike? Mesela. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibê însanê ku rojê cuzekî Quran bixwîne heqê Quranê didiyê. Ê de haydi cuzekî Quran bixwîn. Em cuzekî Quran bixwînin ku em heqê Quranê bidinê. Ê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibê însanekî ku piştî li mêja sibê ranezê heta roj derkeve û piştî roj derket du rik'et sunet bike dibê xêra hec û umrekî jê re tê nivîsandinê. Ê de haydi kerem bikin. Bikin. Yanî tu nikarî bêjî wela ez dereng razame îşê min hebû. La dê îcar rabe ji xwe re li mêja xwe yî sibê bike û ji xwe re tefekur û zikr û dua û filana bike hem ji bo Xwedê te ji vî aşî xelas ke û hem ji bona axireta xwe hem ji bo zarokê xwe hem ji bo eqrebayê xwe ji her kesî re hem ji bo ummeta îslamê hem dua hem tefekur hem xwendina Quranê bike heta roj bavêje ji xwe re du rik'et sunetê li mêja selatû duha bike xêra hec û umrekî Xudan ji te re binivîsîne yanî ji vê qençtir tiştekî heye. Hedîsa Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibêje, Dibê her însanekî ku lê dibe sibe li ser mefselî wî teva dibê li ser her mefselekî sedeqekî lazim e. Yanî mana lazmantiya ku yanî sunnete wê sedeqê bide yanî heqî wî bide. Ê mefsel pir in yanî mefselê tilîkan e, ê destan e, ê mil in, ê wicûdê ne filan. Dibê îcar hedîsê de dibêje dibê mesela her gotina Elhamdulillah sedeqekî, her gotina La ilahe illallah sedeqekî, her gotina Allahu Ekber sedeqekî, her Subhanallah sedeqekî ye. Yanî van zikra tev sedeqe ne û dibê di dewsa teva de jî du rik'et sunetê selatü duha. Însan bike ji xwe re du rik'et sunetê selatü duha viya dikeve dewsa wan sedeqa. Welhasil yanî wexta însan ku aqlê xwe bifikirîne tîcareteke pir bi kar bi destî wî ketiye, ji alî tefekurê ve, ji alî xwendina Quranê ve, ji alî xwendina kîtabê îslamî, mesela siyera Resûlullah aleyhîsselatu wesselam em bixwînin ka Resûlullah aleyhîsselatu wesselam heyata xwe çawa derbas kir, ji me re çawa rehberiyê dike. Heyata van pêxemberê pêşî em bixwînin. Piştî ku me behsa pêxembera kiriye em hinkî ji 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 bela û musîbetê wan jî em hinek nimûna bidin. Mesela. Hezretî Yûnus aleyhîsselam dema ku qewmê wî îman pê nayne ew jî aciz dibe direve û wî ji gemiyê tavêjin û ku yanî hût wî dadiqurtîne dikeve nava hût dinere ku ket wayê artix îdî xelasiya wî tine. Çi dibêje mesela La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine'z-zalimîn Ya Rabbî ji te pê ve îlah tunin Tu ji temamê eyba û kêmasiya pak û berî û ez bûme ji zalima. Yanî demek Hezret Yûnis dibê ji ber ku min wê sebrê nekir, ez reviyam, mesela ji ber qewmê xwe ez derketim wek hayê aciz bûm hal bikî gerek min sebir bikirana, ez bûme ji zalima û wê tesbîha hanê dide. Tesbîhatê xwe dide û zêde dike, zêde dike heta Xweda Ezze we Celle bi xêra wan tesbîhata wî xelas dike ku Xweda Ezze we Celle dîsa di sûretê ku behsa Hezretî Yûnis dike, dibêje, Dibê eger ku wê wan tesbîhata nedana heta roja qiyametê wê di hundirê wî hûtî de bimana. Yanî ew tesbîhatê Hezretî Yûnis eleyhîsselam bûn wesîla ferecê jê re. Em jî wan tesbîhata bidin, li ser hev em bidin Xweda Ezzewecelle jî me ji hundirê vî hûtê wiha dijwar xelas bike derxe vê alemê tevî yanî. Vana tev ew in. Mesela Hezretî Eyûb eleyhîsselam nexweşiya wî roj bi roj zêde bû, roj bi roj zêde bû heta ku mesela rîwayet dibêjin îdî qelbê wî û zimanê wî jî ketin bin tesîrê, îdî wê çaxê got Rabbî înnî meseniyed-durru we ente erhamur-rahîmîn. Ya Rabbê min got tu îdî ev zirar gihîşte Gihîşte zimanê min jî yanî gihîşte qelbê min artiq evê tefekure tefekure min û o zikrê min jî wê zirarê bibîne o tu erhemê rahima yî ya Rebbî. Xweda Ezze we Celle bi vê duayê wê ji wê nexweşiyê xelas kir. Em vê duayê bixwînin mesela. Wiha rengê mesela Resûla aleyhîsselatu wesselam, Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ku vana wexta hatiye avêtin di agir de duayê ku kirine Resûla aleyhîsselatu wesselam tiştê ku Xweda jêr dibêje, Qul hesbiyallahu la ilahe illa huwe aleyhi tewekkeltu ve huwe rabbul arşil azîm. Evan duayê hanê bixwîne Xweda Ezze we Celle kafiyê te ye. Îcar yanî tiştê ku em di malê de bikin gelek in. Yanî tiştê roj têra me nakin. Gerçi em hinekî di hepsê de man. Xweda Ezze we Celle kir nesîb em bêjin ku em hinekî di hepsê de man. Di wir de jî me fêm kir ku însanekî mu'min wexta ku bixwaze yanî bixwaze ku wezîfa bike zemanî wî bi temamî ji yanî 24 saetî wî tev vala be jî dîsa zeman têrê nake. Dîsa zeman têrê nake. Çawa Ustad Bedîuzzeman ku dibêje dibê umir kin e û wezîfe pir e. Yanî ev umir têra vê wezîfê nake esasen. Yanî ku tu temamî vala bî. Îja ku mesela em heta 24 saetê xwe em didine dinyayê, ê aniha mesela ew îmkan li ber me çêbûne, em bidin mesela em duaya ji xwe re ezber bikin. Mesela duayê ku Resûl aleyhîsselatu wesselam duaya desmêjê ku piştî desmêjê, duayê ku em di sicûdê de, di rukûê de em vana ezber bikin, wextê razanê, wexta rabûna ji razanê, wexta derketina seferê, wexta vegera malê. Resûl aleyhîsselatu wesselam ji bo her emelekî duake wî heye. Mesela kîtaba Ezkara Îmamê Newewî heye Xweda jê razî be. Van tişta tev di wir de civandine. Wekî din jî kîtabê duayê me'sûr gelek in, em ji xwe re ji wan duaya bibîn ezber bikin. Hinek ayetê ku bêtir di heyata me de têne şixulandin em wan ayeta ezber bikin, sûreta ezber bikin. Em mealê bixwînin, mana Qur'anê bixwînin, tefsîra bixwînin, hedîsê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam bixwînin. Yanî zeman têra meriv nake esas. Têrê nake, gelek in. Ji xeyrî wî mesela îbadetê nafîle. Em mesela rojî bigirin, di re di mehnî mubarek de ne em. Em nafîleyê xwe zêde bikin, sunnetê xwe yê nafîle zêde bikin. Em bi ferzê xwe bi cemaet di malê de em û aîla xwe bi hev re bikin. Vana tev firset in ji me re. Wekî din em ji xwe re rûnin ji hev re sohbet bikin. Behsa pêxember û behsa sehabiyê wî, behsa Xweda Ezze we Celle em ji hev re bikin, behsa qiyametê em ji xwe re bikin, behsa ezabê roja qiyametê em bikin û behsa kêmayiyê xwe em bikin ku me filan tişt filan tişt jî kêm hiştiye heta niha. Welhasil em bi xwe bihisin yanî. Em hinkî li xwe hay bibin. Evana înşallah tiştê ku em di malê de bikin heqeten gelek in. Ji xwe ku di rojê de programekî û planekî ber meriv tune be roj derbas nabin û wê ew mana di hundir de zêdetir ve eziyet li meriv e û ê merivê xwe bavêje derve. Lê belê ez ez ji vê bêjim nexasim ê ku telebê wan hene ê ku diçin mekteba di vê demê de pir belkî zêdetir tehdê jî dibînin dê û bav gavê ku programkî li pêşiya wan tune be dersê wan xwendina Quranê hînkirina Quranê hinek sohbet bin yan jî belkî temaşekirina li hinek fîlman be hinek tiştê wiha kulturî jî ku tune be di rojekî de ji heqetê roj derbas nabe. Û ji xeynî vê jî ez dixwazim vê jî bipirsim Seyda min dua ku di kîja zemanê de tên qebûlkirin bi pirayî şevlimê jî a rastî di vê zemanê de firsetekê ji bo meriv. Belê. Ji xwe di her şevê de Xweda Ezze we Celle saetul îcabe xuliqandiye, çêkiriye. Feqet ew saet ne melûm e. Xweda Ezze we Celle teşwîq dike ku însan mesela em bêjin di şevekî de serê yanî ji heta serê sibê ne ku şiyar bimîne. Feqet her şevê her şevê hinekî ji xwe re şiyar bimîne di wan saeta de ji xwe re îbadet û dua bike. Û ji xwe li mêja şevê teheccud ku Xweda Ezze we Celle di ayeta kerîme de di sûretê secde de behs dike dibe yanî wan însanê ku radibin û terka xewa xwe dikin û terka doşeka xwe dikin dibe tu nefsekî nizane ku Xweda jê re çi hazir kiriye roja qiyametê ji xêr û sewabê yanî behsa xêra wê nake Xweda Ezze we Celle elametê ku yanî nayê wesifdanê mezinayiya wê. Teheccud yanî heqeten xêreke gelek mezin e û limêj mesela di pey limêjê ferz de dua meqbûliyeta duaya hê bêtir tê recakirin tê umîdkirinê. Piştî limêjê ferz evana em vêya zanibin nexasim piştî limêja sibê û di wextê seherê de dibe. Wextê seherê kîjan wext e? Wextê seherê nêzî wextê şeveqê ye. Hinek ulema wisa dibêjin nêzî wextê şeveqê. Ji xwe Resûlullah aleyhîsselatu weselam pirê cara teheccudê xwe jî dixiste dawiya şevê ji bo xatirê ku mesela teheccudê xwe biqedîne û witrê xwe biqedîne azan bê xwendinê li mêja sibê êdî bê kirinê. A di wî esnayî de beriya li mêja sibê ku meriv di wî çaxî de ji xwe re dua bike. Ew jî dîsa dua bêtir yanî qebûla wan tê recakirinê, tê hêvîkirinê. Di van wexta de yanî wextê ku tên qebûlkirinê ev in û piştî xwendina Quranê ku meriv Quranê bixwîne piştî meriv ji xwe re dua bike. Di secdê de, secde Resûla aleyhîsselatu wesselam dibê însa ciyê ku en însan tê de nêzî Xweda dibe haletê secdê de ye di wir de ji xwe re dua bikin. Yanî em ji di wî anî de jî van duaya ji bîra nekin. Xwedê ji we razî be Seyda em Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê heta hefteyek din bimînin di xêrê xweşiyê de emanetî Xweda bin.